Îro şandeke Rêveberiya Xweser bi seroketiya Mazlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSDê serdana Şamê kir û li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a civiya. Şanda Rêveberiya Xweser ji Mazlûm Ebdî li gel berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed û fermandara YPJ'ê Rohilat Efrîn pêk hat. Li gorî zanyariyan civîna her du aliyan erênî baş derbas bûye û li hev kirine ku hefteya bê civîneke din were sazkirin. Li gorî hinek dezgehên medyayî jî Mazlûm Ebdî ji Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a daxwaza otonomiyê kiriye weke li Herêma Kurdistanê lê heta niha Ew ne ji aliyê HSD ve ne jî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve nehatiye piştrastkirin.